Silêman, silav ji bo te. Ev demekî baş ji hundirê kampê ev koçber derdikevin, taybet piştî ku herêmên wan êdî hinekî bi ewle dibin. Îro wê çiqas koçber ji hundirê kampa Erîşa ber bi deverê xwe ve derkevin û wê ber bi ku ve birêkevin? Dem baş Bêrêtan, bi rastî jî anha erebeyên vê kerwanê vay ji kampa Erîşa derdikeve û ew ê ber bi herêma Dêr Zorê ve biçe. Bû demek Rêveberiya Xweser kar û xebat dike ji bo hemê Penaber û koçberên ku li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ê ku berê xwe da herêmê piştî şer û pevçûnê ku li Sûriyê diqewimîn hemû kes berê xwe didan Rêveberiya Xweser ji ber ku ev herêm ewle bû. Bi rastî jî piştî hilweşandina rejîma Be'sê û em kanin bêjin rewş ber bi başbûnê ve diçe lora loma Rêveberiya Xweser hewl da ku hemê Kesên ku li vê derê ne û ku xwesteka wan heye vegerin cî warê xwe, hemû tişt ji wan re pêş pêşkeş kirin. Bi rastî jî ev kerwan ya nihayê ya ku di orta Rêveberiya Xweser û Rêveberiya Kampa Erîşê û em bê Mufewediya yek Umam Mutehîdê de hatibû hazirkirin û ji Kampa Erîşê derdikeve ber bi Ber bî Dêrivzorê ve ji diherê. Ev kerwan 311 kes in. Qasî 62 malbatan e. Îro ew ê ji vê derê derkeve û ew ê biçe. Bi rastî jî wek rêveberiya kampê got jî ku ev kamp berê de negirtîbû. Heme kesê ku dixwest ji kampê derkeve û berê xwe bivin bidin herêmê xwe derfet ji wan re vekirîbû. Lê Ji ber ku ew herêmana ne ewle bûn, ji ber ku feqîrî jî di nav wan de hebûn, nikanîbû biçiyana. Lê piştî daxuyaniya Rêveberiya Xweser ya 23 yê meha du da ku hemû tiştên pêwîst û hemû alîkariyên ku kanibe Rêveberiya Xweser pêwîst ku pêşkêş bike, ew ê wer pêşkêş kirin ji bo va kesana ji vê derê derkeve. Ji bo agahiyên bêtir mêvana me Hevseroka Kampa Rêveberiya Kampa Erîşa Selwa Çiço bi me re ye. Ew ê zêdetir ji me behsa va kerwanana bike. Bi rastî jî demek nêzîk bû berê çend roja jî em li gel we bûn. Kerwanek ji vê derê derket îro dîse derdikevin. Kar û xebatek pir mezin hûn dimeşînin ji bo valakirina kampê, ji bo hûn bibin alîkar bi va kesên hundirê kampê re hûn çi ji wan re pêwîst bin hûn ji wan re pêşkêş bikin ji bo vegerin cî û warê xwe jî. Bi rastî jî gelek dilbişewat in dixwazin vegerin cî warê xwe. Lê gorî û ew ji me re dibêjin û em ketin nav wan jî welatê wan xera bûye bi carê de jî û tensîqeke di orta we de û mufewediyê de heye ji bo derketina vana. Em behsa vê kerwanê bikin, kerwana niha ya îro goyê derkeve çi har hazir kirin ji wan re hat kirin ji bo derketina wan. Dema we xweş be dest pê ke. Dema te jî xweş be. Ana ev rihla niha yê ag mufewedî pê re dibe teban. Em çilo dibin mufewedî pê re dibe le in nefeqatê vê rihlê sewaen basêk xelkê dibe ya êg xiradê wan dibe nefeqat li ser etiqê mufewediyê ye. Ev rihlaya 62 malbat in, 311 kes in. Yanî çi îmkaniyatê li gor îmkaniyatê em karin bikin em ji wan re diwefirînin. Mesela alîkariyê bi wan dikin, tenzîma basa, tenzîma şehnata, xirada wexta sar dikin. Em muwafeqata ji wan re tînin ji bedî ji bona serriya kes wan nesekinîne. Ev alîkariya me bi wan re dike û înşeallah rihle berdewam bikin. Na malbatên ku navê xwe li cem we qeyd kirine, gorî te ji mir got berê em têkevin weşanê, gelek malbat navê xwe qeyd kirine, dixwazin vegerin. An ji aniha hûn jî tensîqê bi mufewediyê dike ji bo heme kesên ku dixwaze vegere. Gelo hejmara wan gelek e û çawa çima hûn wilo yanî derfetek pir mezin nade ku kerwanek mezin derkeve ji vê derê de yan jî ev jî ser daxwaza malbata û mufewediyê ye? A nakê malbatê ê li cem e haliyen di qaîman tîzarê ê hatine cem e û dixwazin derkevin teqrîben heta nuha karit pê 500 malbat di qaîman tîzarê dimane. Ev ê dixwazin davê xwe tescîl kirin û ewraqên xwe cahiz kirin ji bo derketinê. Ema di karwan gi mezin derkeve fe evaya ser atiqê mufeweziyê ew ew vê rihlê dinazimîne. Fe çi xwe se kerwan ew wan derdixin ne ne ke em îdara me de ne. Haliyen çend kes, çend malbat li cem we li vê derê mane? Haliyen dikaribê teqrîba 2100 yanî ez naşter nabêm min û bi diqet û loyî le in hîna îhsaiyat xelas nebûne heta rihle xelas bin. Haliyen ez bêm belkî teqrîba 2100 malbatî mabin, di dua mabin yanî di dabera 2100 û di dua mayî. Û kes 10,000 cara berê em hatin 10,500 bûn. Em ê va sê sidana jê rakin. Yanî sa teqrîben 10,200 ew jî kesê mabin. De. Hewldana we heye ji bo va kesên vedigerin gelo gelek kerwan ji vê derê diketin. Piştî gihan herêmê xwe rewşa wan çi ne? Gelo mufewedî û rêxistinê munezemat em dibêjin alîkariyê ji wan re pêşkêş dikir ji ber ku ji berê de feqîran nikanîbû vegeriyala malê wan talan bûbû, malê wan xera bûbû. Hûn rewşa wan ji nêz ve dişopînin, rewşa wan çawa ye? Anakê ev kesek li cem me derdikevin tewasilê hîna bi me dikin. Gelek malbat dixwazin vegerin bi rastî. Li in dibê xedematê li wê derkê ne mutewefirin. Eman tune ye. Yanî wek çawa eman tune ye dibê sîleh di destê hemû kesî de heye. Çi meşakil di dua orta çêdibe, kuştin çêdibe. Menatiqin hene hîna elgam tê de ne. Belkî we bihîst jî berî roja lehdê bû 25 mehê teqrîben malbatek ji Ebû Xeşeb derketibû. Li mentiqa Merî'iyê goluxmek hatibû fecrandin, sê zarok yek ji wan miribû û di do jî ana di misteşfê de hale wan heric e. Dibê xedematê me tune ne. Li gor ji me re dibêjin û munezemat ti alîkariyak dibêjin nakin. Li vir jî alîkariya we nakin bi rastî? Li vê derkê jî alîkarî xesatan vê fetra dawî piştî ew qerarêk derket yanî îmkaniyat gelkî kêm bûn. Bes ino çawa li vê derkê mentiqa ki miemen bû. Yanî digo em mirtah bûn le in însan gi emanet li cem wî hebe an cê wî gi miemen bi wekî din çi kêmaniyê wî hebe ne gelkî mo derûnî cem wî. En muhim ino eman li cem wî hebû li vê derê. Spas û kar û xebatê we pîroz be. Spas. Serçava, ehla û sehla serçava. Bi rastî jî Bêrîtan aniha jî dûmê diyar dike ev erebê ku aniha hatiye barkirin çi kesên ku di vir de çi ku ihtiyaciyê wan û xiradê ku di nav destê wan de aniha ji vê derê derdikevin ji kampa Erîşa û ber vî ciyê xwe ve diherin. Bi rastî jî me bi zanebûn me vê pirsê ji hevala Selwa kir ku piştî van malbatana ku ji vir derdikevin Gelo rewşa wan tê şopandin jî bi rastî jî ku ê derdikevin dibêjin rewşa wan li wê derê hîna ne baş e ji ber ku hîna ew herêm ne ewle ye 100% di vê derê de li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ewlehiyek heye asayîş heye li vê derê li wê derê dibêje sîlah pir e pirsgirêkek çêdibe hemû kes sîlah bi kar tînin hîna li wê derê rêxistinên merovahî li wê derê çi alîkarî jî ji wan re bela nake li aliyekî din jî te dî wek me got Hemû ciyê ku şer û pevçûn tê çêbûyê wêranî heye, xerabûn heye. Lora ev kesên vê derê jî zêdetir wilo xwesteka wan tune vegere. Yanî heta aniha qaîma întizarê ya lîsta întizarê jî 500 malbat tê de hene. Gorî rêveberiya kampê jî got 2100 malbat di vê derê de. Hîna 1600 malbat heye nehatiye negotiye em ê vegerin herêmê xwe. Lê Derfet ji wan re vekirî ye, aniha 500 malbat jî di lîsteya întîzarê de ye. Hazirkirin tê kirin ji bo hemê malbatên bixwaze ji vê derê derkevin û vegerin herêmê xwe. Ev jî kerwana niha ye, niha ji kampa Erîşa derdikeve û ber bî herêma Dêrizorê ve der berê Bêrîtan. Gelek spas dikin nûçeganê me Silêman Tewîl ku bi vî awayî te karîbû hinek agahî û detayan di warê vî kerwanê nû yê ku ji kampê derdikeve li gel me û li gel bîneran parve bike. Mala we ava.